Ji bajarê Amedê dembaş temaşevan hêja nêzî meheke ku êdî helbijartin qediyane li hin ciya îtiraz hêjî berdewam dikin, li hin ciya jî dikarin bêjin ku encamên hilbijartinan bi dawî bûne. Herî zêde jî bajarê Amedê dihate merakkirin ji ber ku Amed hem ji bo Kurda û hem jî ji bo hikûmeta Tirkiye ciyekî gelek girîng bû ku di vê hilbijartinê de li ser guftego dihate kirin. Lewre 2 sal û nîv bû ku ji aliyê qeyûman ve ev bajarê Amedê dihate birêvebirin. Lê di hilbijartinan da HDP karî bi rêjeyeke bilind di encama hilbijartinê de vê bajarê careke din ji destê qeyûma derxe û bi destê xwe ve bîne. Ji ber vê yekê jî di vê hevpeyvîna taybet de mêvanê me bi rêz hevşaredarê bajarê Amedê Selçuk Mizraklî bi xêr hatin bernameya me. Merhaba, merhaba. Ez hevşaredar dibêjim. Lê hevşaredarê din tune ji ber ku mazbata nekarî bistîne hûliye alokmen uyanık bu ew jî tenê şaredarekî di destê HDP de ma li Amedê vê jî bêr bixim. Başkan şuradan başlarsak. Birêz serok em ji vir dest pê bikin. Hûn beriya bibin şaredar li Amedê bijîşkekî navdar bûn. Hûn bi neştergeriya xwe ya serkevtî derketin pêş. Ger em bajarê Amedê weke nexweşekî ber destê we bifikirin. Hûn ji bo vî bajarî teşhîseke çawa datînin û tedaviyeke çawa pêşniyar dikin. Şimdi öncelikle Niha beriya her tiştî ji bo kesên ku temaşeyî me dikin li ser navê Amedê silav û hurmetên xwe pêşkêş dikim. Ez vê bêjim. Dema ku em tenduristiye tarîf dikin, dema ku em saxlemiyê tarîf dikin, em wiha dibêjin. Kesek xwedî tenduristiyeke baş divê di hêla fîzyolojîk, psikolojîk, civakî û siyasî de jî saxlem be. Ev pênase ji bo tenduristiyê ye. Dema ku em Amedê deynin ser masaya emeliyatê, divê em vê pirsê bikin. Gelo ew di aliyê fîzyolojiyê de baş e? Yani bünye, anatomi, fîzyolojiya wî di çi rewşê de ye? Dema em berê xwe didinê, em dibînin ku bi here awayî hatiye tehrîb kirin. Di hêla ekolojiyê de hewl dane wê tehrîb bikin. Li erdnîgariya wê, bendav hatine ava kirin. Santral hatine ava kirin. Ew tehrîb kirine. Em dema berê xwe didin baxçeyê Hefselê, em dibînin ku ekolojiya wê hatiye xira kirin. Piştre em dibînin ku li Sûrê qirkirinek pêk hatiye. Kavel kirine. Her wiha di nava 4 salên dawiyê de, dema em berê xwe didin herêma me, bi taybetî jî dewletê bi pêkanînên xwe zilmeke mezin meşandiye. Em dibînin ku hemû rêyên jiyanê yên civaka vî gelî hatine xitimandin. Ev bi awayeke eşkerel berçavan e. û piştre jî pêkanînên 2 sal û nîvan û dema qeyûman. Bi serdema qeyûman re ku qeyûm ne tenê li şarederiyan bûn, em dibînin ku li hemû rêyên jiyanê bend danîne û ew rê xitimandine. Yanî bi awayeke fîzyolojîk xisareke mezin hiştin. Baş e di erdnîgariyeke wiha de jin, mêr, zarok gelo di psikolojiyeke çawa de dijîn. Derûniya wan di çi rewşê de ye? Weke ku em hemû jî dizanin, di rewşeke wiha de em dikarin qala sendroma strêsê ya post-travmatîkê bikin. Li vir ev mirov nikarin bihêvî û asodeyeke baş li pêşe rojê binêrin. Ew civak zêdetir bi çav û dilekî metirsîdar li pêşe roja xwe dinêre. Baş e, hûn ê ji ku dest pê bikin? Ger em vê bi xizmetên şaredariyê ve girê bidin, hûn ê ji ku dest pê bikin? Projeya we herî mezin, gava yekemîn ku hûn ê bavêjin çi ye? Hizmet ne olacak? Tam jî belkî di nava hevoka dawî de bersiva vê heye. Ango avakirina qadên jiyanê ku ev civak bikaribe îroya xwe bigihîne siber roja xwe. Qadeke ku bikaribe bi awayeke psikolojîk, bi awayeke giyanî xwe xwedî bike û bi awayeke civakî jî vê çanda xwe ya pêkvejiyanê bihêz bike û bikemilîne. Ez qala avakirina qadên wiha dikim. Weke ku hûn hemû jî dizanin Amed pêşerojê de bajarekî sosyal, çandî û rewşenbîr û hunerî bû. Ev hemû çalakî li vî bajarî di nava hev de bûn. Îndeksên wê yên sosyopolitîk pir pêşveçû bûn. Ev bajar hem pêşveçûnên li Tirkiyeyê û hem jî pêşveçûnên li cîhanê baş tê digihîje. Hêla wî ya têgihîştinê di asteke gelekî bilind de ye.
nihal bajarekî wiha divê em di şûna metirsî û endîşeyan de hêvî û baweriyê bi pêş bixin. Divê em wisa bikin ku civaka vî bajarî ji sibaroja xwe bawer be. Beriya wê jî divê baweriya ji xwe nû bike. Ger em weke rêveberiyên herêmî tiştekî bikin, em ê ji vir dest pê bikin. Em ê civakê tevlî hemû karan bikin. Em ê aliyê zindiyê vê civakê bi awayekî rasterast û aliyê din jî bi zindîkirinê tevlî vê pêvajoyê bikin. Em ê ji bo xurtkirina hafızaya rewşenbîrî, çandî û huneriya vê civatê hewl bidin. Bir tutumumuz olacak. Peki zor başı ji bo dema nêz, navîn û dûr ve ji bo Amedê tu plansaziyekî derxistiye gelo. Ez wiha bipirsim. Berê li Amedê festîvalên pir mezin û rengîn çêdibûn. Cîhana hunerê berê xwe da Amedê. Kurdî gelek li pêş bû. Bi taybetî jî bi rojên wêjeya Kurdî. Hûn ê bikaribin wan rojan dîsa vegerînin? Yapabilecek misiniz? Şimdi bunu söylerken bir takım Niha dema ku ez vê dibêjim, dema ku em sozek bidin divê em kapasiteya xwe jî zanibin. Divê em derfetên xwe jî zanibin. Divê em hêza xwe ya hilberînê baş zanibin û wisa bibêjin. Aliyekî din jî dema ku hûn xwe weke hemû bajêr bibînin, hûn xwe weke hemû herêmê bibînin, hûn ê bibînin ku kapasiteya we ya danehevê pir zêde ye. Me bi taybetî plansaziya xwe ya ji bo sê mehan kiribû. Di demsala ewil de dema ku em bicivin em ê divê serdema yekemîn de çi bikin. Em ê ji plana navîn re karekî çawa bihêlin û em ê ji bo dema dûr çi bikin. Me hemû plan kirine. Dema em dibêjin dema dûr, em qala serdema 5 salan nakin. Em qala serdemeke berfirehtir dikin. Em ê ji bo 10 salan planeke çawa bikin û em ê bi çi rengî bikin. Me xebatên xwe hemû divê çarçoveyê de amade kirine. Lê ez ê niha mizgîniya vê yekê bidim we. Ez tam jî bersiva pirsa we bidim. Di 26 mehê de çalakiyên me yên hunerî dest pê dikin. Hem jî ji vê holê, ji navenda vê kongreya çandê dest pê dikin. Di nava van çalakiyan de şanoya Tirkî jî û ya Kurdî jî heye. Em ê bibin şahid ku li vê navendê de gelek çalakiyên hunerî pêk bên. Gelek nivîskar û hunermend dê bên vê navendê û rojên îmzeyê çêkin. Hêdî hêdî em ê bibin şahidê geşbûna agîrekî, em ê bibin şahidê wê yekê ka gelek civakek di silüeta xwe de enerjiyeke çiqas bi hêz derdixe holê. Em ê tev bi hev re bibînin. tanık olacağız. Peki kayyum döneminde birçok kişi işten çıkarıldı, personel. Başa, di dema kayyuman da gelek kes ji kar hatin avetin. Karkerên şaradariyê û di şûna wan de kesên din hildan kar. Ez pêşî li ser navê karkerên ku ji kar hatine avetin bipirsim. Hûn ê wan careke din vegerînin kar, piştre jî li ser navê kesên ku nû hildane kar bipirsim. Gelo hûn ê wan ji kar derxin? Şimdi ben yine son kısmından başlayacağım. Niha ez dîsa ji dawiyê dest pê bikim. Ti tesarrufeke me ya wiha û hişmendiyeke me ya wiha tune ye. Em ê weke yên beriya xwe nekevin peyrîk û tolhildanan. Ango em wan kesan ji kar dernaxin. Ne di ehlaqê me yê siyasî de û ne jî di ehlaqê me yê însanî de tiştekî wiha tune ye. Lêl aliyê din jî em dibînin ku gelek kes rastê qirkirineke ji kar derxistinê hatine. Jiyana wan serobino kirine, tehrîb kirine. Ji bo wan kesan jî me planên xwe kirine çend beş. Sedema dabeşkirinê jî ev e. Şaredarî dawiya dawî neçarin li gorî yasa û qanûnan tev bigerin. Heke hûn a dilê me bipirsin, dil dixwest ku xwezî me karibûya wan hemûyan xistibûya kar û em hemû bi hev re zêde bûna. Ji bo wan kesên ku ji kar hatine avêtin dibêjim. Em dikarin ji bo wan gelek tiştan bikin. Lê yasa di hin cîhan de rêlpêşiya me digirin. Ango ji aliyê qanûnê ve em di hin cîhan de neçarin. Kolumuzu yer yer bağlıyor. Yasalar hangi... Yasa di kîjan aliyê de pêşiya ve digire? Ji bo wergirtina kar a wan memûrên ku bi biryarnameyên derkê qanûnê de ji kar hatine avêtin, an ji bo karkerên ku peymanên wan hatine betalkirin rêlber ve digire. Dedim memurlar için Ez rasterast vê bêjim. Yasa ji xwe ji bo memûran rasterast rêlber me digire. Lê dema em rewşa wan karkerên ku peymanên wan hatine betalkirin dinêrin, yasal wir pir zelal e. Ji ber vê yekê ji îro û pê de em ê wan kesên ku peymanên wan vî awayî hatine betalkirin û ji kar hatine avêtin bixin kar. Wan memûrên ku bi vî awayî ji kar dûr xistine jî em ê wergirin kar. Ew kesên ku di kadroyên karkeriyê de bûne û xebata wan hatiye rawestandin dîsa wisa. Ger nexelet bim, ev mijara ku hûn dibêjin 47 kesan eleqedar dike.
yên ku bi peymanin, yên ku peymanên wan nehatiye dirêjkirin jî hene. Yên ku bi peyman dixebitin lê peymanên wan û karê wan hatine betalkirin jî hene. Dema em berê xwe didinê, em dibînin hin kesên ku di dadgehan de bi ser ketine, lê ew wernegirtine kar jî hene. Ji ber vê yekê, ji bo wan kesên ku bi awayekî hatine zirarmendkirin, em ê di nava hewldanan de bin û zirarê wan ji holê rakin. Ji bo ku ew vegerin ser kar, em ê helwesteke pir eşkere û zelal nîşan bidin. Ji bo vê yekê jî, tiş şert û şirûtekî me nînin. Weke min got, divê astê de nêrîna me gelekî eşkere ye. Ev helwest tenê ji bo şaredariya Amedê ye? Yan ji bo hemû şaredariyên di destê HDP de ne? Ev helwest ji bo hemû şaredariyên HDP ye. Wê çaxê hûn ê hemû kesên ku dikarin vegerinin ser karê wan, hûn ê vegerinin. Ji bo yên hûn nikarin vegerinin jî, hûn ê qadên xebatê ava bikin. Min wisa fêm kir. Belê, tam ez ê bihatima ser vê mijarê. Belê, weşxwe bersiva vê da. Em ê ji bo wan kesan jî heta ji destê me were qadên kar ava bikin. Ango ger qad û bereya aboriyê û xebatê ya bajêr berfireh bibe, wê demê em ê jî bi her awayî ji bo xebata wan rê xweş bikin. Zor spas birê serok, em ê dîsa berdewam bikin. Temaşevanên hêja hevpeyvîna me taybet wê bi birêz Selçuk Mizrak hev şaredarê bajarê mezirê Amedê re berdewam bike. لێ divê em niha navberekevne. Carekên baş temaşevanên hêja hevpeyvîna me taybet ji bajarê Amedê bi hev şaredariya bajarê mezin ê Amedê birêz Selçuk Mizrak re berdewam dike. Başkan biraz önce bütün Birêz, beriya navberê ve gotibe em ê hewl bidin hemû kesên ji kar hatine avetin, careke din vegerinin kar û ji wan re qadên kar ava bikin. Dixwazim vê bipirsin, bi taybetî ji bo wan kesên ku hesasiyeta wana Kurdî heye dibêjim. Li Amedê jî kesên ku hesasiyetên wana Kurdî hene zêde ne. Di dema şaredariyên HDP yên berê de Zarokîstan hatibûn avakirin. Saziya Aram Tigran hebû. Navenda Çandê ya Cegerxwîn hebû. û ev sazî ji bo pêşxistina hunera Kurdî dixebitin. Zarokan jî em bêjin li Zarokîstanan perwerdehiya bi Kurdî didît. Ev sazî hatin girtin. Gelo hûn ê van saziyan dîsa vekin? bunlar kapatıldı. Yeniden açacak mısınız? Bizim seçim bildirgemizde de Medbangeşeya xwe ya hilbijartinê de qala rastiyekê dikir. Ew rastî, rastiya civakî bû. Yani rastiya gel bû. Niha divê çarçoveyê de pêdiviya xelkê bi Zarokîstanan heye. Ne tenê Zarokîstan, saziyên jinan jî hebûn. Saziyên ku alîkariya hejaran dikirin hebûn. Me dît ku ev sazî hemû hatin girtin û bi çandeke talankarî van saziyan ji holê rakirin. Em do çûn şanoya şaredariyê ku li wir berê şanoya Kurdî jî hebû. Me dît ku ew derhatiye xerakirin. Ji ber vê yekê jî pêdiviya me pêşî bi sererastkirina van deran heye. Divê em serxwe vebên. Lê sererastkirin û çareserkirina van pirskirêkan jî divê wextekî zêde negire. Divê em di zûtirîn û lezgîntirîn demê de van deran rehabilite bikin. û wan deran bînin rewşa wan a berê. Divê em ev cihên ku hemû hatine talankirin zû temam bikin. Aliyên ku kêm mabûn û berê jî temam nebûn hebû. Divê em van derên wisa kêmasî hebûn jî zû temam bikin. Her wiha divê em vê yekê jî bibînin. Sererastkirina cihê xirakirî, ji nû ve çêkirinê gelekî zehmettir e. Avakirina ji nû ve hêsantir e. Em tam jî bi rewşeke wiha re rûbirû ne. Gelek saziyên me hatin girtin û avahiyên van saziyan jî dane sazî û dezgehên derveyê şaredariyê. Ew ji bo saziyên cudayên dewletê bexşandine. Yani em net kapasiteya xwe ya 2015 û ne jî kapasiteya xwe ya 2016 e. Ji ber vê yekê jî, bêyî ku em cudahî bixin navbera sererastkirina van cihên talankirî, lê pêşî ji ziman û perwerdehiyê û ji saziyên jinan dest pê bikin. Ez bawerim ev yek dê demeke pir dirêj negire. Di 6 mehên pêşiya me de em ê çareser bikin. Duê demê de em ê stratejiya xwe ya xebatên bo pêşerojê jî tam zalal bikin û em ê karê xwe berdewam bikin. Di hişê de hejmarek heye? Gelo ji bo her taxek Zarokîstanekî difikirin? Şimdi bütün bu söylediklerim Niha ji bo ku em van hemû tiştên ku ez dibêjim bikin, pêdiviya me bi kadroyek gelekî berfireh û zêde heye. Hûn jî dizanin ku qasek berê jî min got, em ê piştî vê kavilkirinê van tiştan bikin. Dema ku em bêjin bo her taxê, helbet tiştê di dilê me re derbas dibe ev e.
Heta li her taxê ne tenê yek. Divê çend zarokîstan bêne avakirin. Lewra piraniya gelê vê derê Kurd in. Dema em vê yekê bidin ber çavê xwe, divê bo her taxek ji yekê zêdetir be. Ez bawerim di pêşe rojê de em ê vê yekê bi çavê xwe bibînin. Lê divê merhele merhele em bixebitin. Ji ber vê yekê jî em neçarin ji wan cihên ku niha pêdivî pir bilezgînî bûwan hene dest pê bikin. Ji ber vê yekê jî em ê ji qadên hafızeya berê ya bajêr dest bikar bikin. Em ê van karan yek bi yek bicih bînin. Yap işlev devlet tarzında Gelo hûn nikarin bi rêbaza ava bike û dewr bike kar bikin. Ji bo zarokîstanên Kurdî dibêjin. Dibe ku bütçeya şaredariyê terî avakirina ev qas ciyan neke. Lê ger hûn van deran bi xelkê re û bi aboriyeke hevpar vekin, hûn nikarin zarokîstanan bi pêş bixin. daha fazla geliştiremez misiniz? Yap işlet benzeri Taybetiyeke modelên ava bike û dewr bike heye. Ev kesên ku dixwazin vê sîstema ava bike û dewr bike bi rêve bibin, divê weqfên wan hebin. Yan jî divê komele bin. Lê divê xwedî sermiyanekî zêde ya pereyan bin. Lewre ger wisa nebe, ew xizmeta ku li wan zarokîstanan tê dayîn, dê biperetî be. û kesên hejar dê nikarbin jê sûd werbigirin. Ji bo ev cih li ser piyan bimînin û hebûna xwe berdewam bikin, pêdivî bi modelan heye. Taybetiyeke din a xizmetên vî rengî heye. Ger em baş bala xwe bidinê, em ê bibînin ku ji bo van deran gelek kadro pêwîst in. Tenê zanîna ziman têr nake. Ji bo perwerdehiya ziman jî pêdivî formasyona pedagojiyê heye. Divê mamoste hebin. Her wiha divê li gel mamosteyan psîkolog hebin. Dema ku em berê xwe bidin şartnameya avakirina baxçeyê zarokan, em ê bibînin ku gelek hûrgilî hene. Hafızeyeke me ya bi hêz a müfredatê heye. Yani vî halî de karê me nehêsane. Tişta ku ez dixwazim bêjim ew e ku ger kes an jî saziyên ku bu modela ava bike û dewr bike vî karî bixwazin bimeşînin hebin, deriyê me ji wan revekiriye. Ger pêwîst bike em ê ji bo dayîna cih jî alîkariya wan bikin. û her wiha em dixwazin karên wiha mümkün be, di zûtirîn demê de dest pê bikin. Ango, ew kesên ku dixwazin vî karî bikin, em deriyê xwe ji wan re nagirin. û bi rastî, em dixwazin ev kar bi lez pêk werin. Mümkün olduğu kadar en hızlı şekilde başlamasını isteriz. Peki. Baş e, pirsên ku em dikin, planê diçe û tê li bütçeyê de aliqan. Bütçeya şaredariya mezin çi qas e? Deyn û dahata şaredariya çi qas e? Bawerim derbarê vê yekê de di destê we de hin zanyarî hene. Bir veri var elinizde. Şu an mevcut Min berê jî gotibû, em li gorî amarên destê xwe de niha nikarin tiştekî zelal ji raya giştî re bibêjin. Lewre li gorî amarên heyî, em nikarin deynên şaredariyê pênase bikin. Ger em van amaran pênase bikin, wê demê dema me piştre derbarê vê yekê de hin tişt gotin, em ê zehmetî bikişînin. Me tenê soza vê yekê da. Me got, em ê bi hemû hûrgiliyên wê li ser paşerojê lêkolîn û vekolînan bikin. û em ê li ser pêşerojê jî bingeheke baş ava bikin. Lewre em pêvajoya piştî yekê mijdarê baş dizanin. Hê jî amarên destê me de zelal nebûne. Lê dema ku em ev amar bi temamî zelal kirin, em ê muhaqqaq bi raya giştî re parve bikin. Em bi aboriya şaredariyê baş dizanin. Îro daneyên zelal hê negîştine destê me. Dema ew gîştin ber destê me, helbet em ê bi raya giştî re parve bikin. Ev pêvajoya ku hûn dibêjin heta kengê wê bidome? Li gorî pêşbînî û texmîna min herî kêm dê heta 6 heftiyan bidome. Lewre dişûna ku ez hin biryaran tenê bi erka serok bistînim, dixwazim van biryaran bi riya meclîsa şaredariyê bistînim. Em dixwazin pir bi ciddî dema qeyûman lêkolîn bikin. Kontrol bikin û dihêla maddî, îdarî û hiqûqî de çi ji destê me bê bikin. Lê di heman demê de ji bo serdema pêşiya me jî divê em fotografekî rewşa heyî bikişînin û kapasiteya xwe baş bizanibin. Em nikarin zû bi zû hin guherînan bikin. Lewre bütçe beriya me hatiye veqetandin. Pêşî em ê vê tabloya xwe bibînin. Piştre jî, bawerim em ê yek bi yek plansaziya xwe bikin û di mehên îlon û mijdarê de jî li gorî plansaziya xwe dest bi karê xwe bikin. Eylül ayından, Kasım ayından sonra başlayacaktır. Peki şunu sorayım. Baş e birê serok vê bipirsim.
و سوز دا بکو هون شارداریه به شفافی بره ببن. هون همو مال و ملک خواه چیه و هیه و تونه. هون آشکرا بکن؟ Hemen söyleyeyim onu da. Hema niha vê jî bêjim. Hûn dizanin niha di heman demê de parlamenterê Amedê me jî. û em dema diçin parlamentoyê em mal û milkê xwe eşkere dikin. Ji wê rojê heta niha bawerim mal û milkê min kêm bûye, lê zêde nebûye. Ez vê jî bibêjim. Li gorî yasayan hûn neçarin mal û milkên xwe eşkere bikin. Lê di heman demê de ev karekî wijdanî ye jî. Teqes, sedî sed ez ê eşkere bikim. Her wiha ji bo kesên ku dibin rêveber, pênaseyeke me heye. Ev dercehê wan kesan e ku ji xwe hin tiştan bidin. Yani her tiştên ku we heta îro daniye ser hev, ku ez vê tenê ji bo pere û milk nabêjim, ji bo hemû qadên jiyanê dibêjim. Ev dercehê wan kesan e ku ji xwe hin tiştan bidin. Ne ku ji vir hin tiştan ji bo xwe bibin. باشه د دما شارداریان بره ین هدف ده اف ناکوکی تم هبو خدمت آن سیاست شاردار زیادتر با آخافتن خوین سیاسی درد کتن پیش گلو هونه جد دما سروکاتی خود زیادتر بگوتنین سیاسی در کمن پیش آن هونه به خدمت در کمن پیش اما کی جان سروکیل پیش بری خواب بینم Şimdi bazen şöyle Niha car ne wiha dibêjim. Bawerim xizmet yek ji baştirîn karê çawanî û nazik ê siyasetê ye. Lewre siyaset ne hunera gotinên xweşik e. Bereva jî wê. Siyaset avakirina pêşerojê ye. Plansaziya herî baş a pêşerojê ye. û di plankirina pêşerojê de pêwîst e hûn hêvî û baweriyê ava bikin. Ha, divê hûn wê hêvî û baweriyê di pratikê de pêk bînin. Ger hûn dixwazin wê pratika serkeftî bi partiya xwe re veguherînin peymaneke civakî, di wê çarçoveyê de her xizmeteke baş a ku hûn dikin, dê ji hemû gotinan xweşiktir û baştir be. زور باشه هون د فکرن کو بشاراداریان له هرما کردستان رجی تکیلی دینن د دمن بهور ده میناکن و یکی هبون به تایبتی د ناور شاراداری سوره او د حکه ده د دم ودا جی تکیلیه که وهاده چه به آن جی درباره و مجاره ده پلانه که وجوده هی آننا Böyle bir şey ya da daha farklı bir planınız var mı? böyle bir şeyin olmaması Ji xwe nebûna têkiliyeke wiha, ji rastiya erdnîgariya me, ji rastiya dîroka me û ji rastiya civaka me dûr e. Bêguman divê erdnîgariyê de divê têkiliyeke bihêzkirin û hembêzkirina hev hebe, ne bi awayeke sembolîk. Divê bi rastî jî têkiliyeke wiha hebe û naveroka wê jî gelek xurt be. Ez ji dil û can bawerim ku têkiliyeke wiha dê çê bibe. Di paşerojê de jî ez di nava hin xebatên cudayên vî rengî de bûm. Ji ber vê yekê bi hêsanî dibêjim ku ev têkilî dê bidome. devam edecektir. Bele zor spas bere Selçuk Mizaklı ku ve ev vakt ve qatanj mera û nêrînê xwe fikir û ramanê xwe me re par vekir. Temaşevan hêja em hatin dawiya hevpeyvîna xwe heta hevpeyvîneke din a taybet bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.